Wî bikeyin birêz Feysal Yûsif peyvdarê ene kesê ku niha li stûdyê mêvanê min e. Kay Feysal hûn bi xêr bên. Helbete hûn jî êkiş beşdarbûyên MEPS bûn. Taybetî MEPS hem Mezlûm Ebdê û hem jî Mihemed Îsmaîl wekû serokê ene kesê û bi vê awayê rîleks yê riyekî vekirî û bi hevrayî û di çarçovê protokolekê taybet da beşdar bûne ve bi xwe bêguman bo raya giştî ya Kurdistanê heta li ser astê takî karvedan û rengvedanekî gelekî xweşik bû. Ji bilî li ser astê navçeyê û cîhanê dengvedan hebû. Te çawa meyzan gelo ew pirs? Em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî wek beşek sereke ji tevgera siyasî Kurdî di Sûriya de wek beşek şanda Kurdî ya ku em îro danûstandinê bi Şamê re bikin. Her wiha yanî em hatin vexwestin wek encûmen ne wek kesayetî tenê. Li aliyê dî jî birêz Mezlûm Ebdê û Îlham Ehmed ew jî hatin vexwestin. Yanî tiştê nama gelek giring tê de ya ku cenabê serokê encûmena ya wezîra cenabê Mesrûr Barzanî yanî pêşwazî kir em bi hevdû re yanî wek namekê em bi hevdû re jî derbas bûn nav wa siyasetmedar û diplomasî û lêkolîn ê ku em bi hevdû re hazir bûn. Tiştekî gelek giring bû ku xelkê timamî em bi hevdû re û îro û cenabê kak Mesrûr Barzanî li kêleka me piştgirtiyek Kurdistanî ji miletê Kurd li Sûriya re, piştgirtinek ji yekîtiya miletê Kurd li hundirûyê Sûriya re, berdewam e û ew piştgirtin bi qasî wê jî ji konferansê 26 ê Nîsanê û Yekîtiya ku cenabê Serok Mesûd û bi arîkarî ji Mezlûm Ebdê ew konferans pêk anîn, ew nama jî tê ino hê cenabê Serok Mesûd piştgirtina wê dike û hê jî Mezlûm Ebdê dibêjê erê û hê jî dibêjin em bi hevdû re em ê têkiliya bi Rêveberiya Şamê re kin ji bo mafê miletê me. Her wiha jî ew xwestin wek te kerem kirî niha pêxweşiyek ne hindik miletê me pê heye. Em jî wextê ku miletê me bi tiştekî xweş e bêguman em jî me pê xweş e û ez dixwazim tekeziyê bikim ev divê dubare jî bibin û ya rast ew e. Belê. Hûn siyasetmedaran hûn dizanin derdê dîrokiyê gelê me nebûna yekrêziyê ye. Dema xelk vê yekrêziyê dibîne helbete moralê dide mirovê ku tu zanî niha şert û mercên kurdan û pirsa kurdan û pirsgirêka kurdan di çi ast de ye. Kewata formê MEPS em dikarîn bêjin gelo formekê bêhempa bû, taybetî bû Mezlûm Ebdê ke bi vî awayî û bi cil û bergên neyên serbazî tê de beşdar bû gotareyî pêşkêş kir. Nexşerê ji bo çawetke çareserkirina rewşa Sûriyeyê û heta peywendiyên digel Tirkiyeyê jî behs kir. Ev bi xwe pêşhateke nû nîne? Belê çawa ne min got yanî namek gelek yanî namek giring bû ewa ku haziriya wî ewa ku em bi hevdû re hazir bûn ew yek ji ê ku arîkarî kir ji bo yekrêziya miletê me li Sûriya arîkariya cenabê Serok Mesûd kir tiştekî giring bû qonaxeke nû ye yanî ne hindik e em li ser ava dikin rojê tê xurttir bibê Yanî yekîtiya me ne tenê bimênê di aliyê şandê tenê de, jê wêdetir herê em karibin bi hevdû re lêvegerek kurdî tevayî çêbikin, em karibin bi hevdû re hinek meseleyê deverên kurdî di Kurdistana Sûrî de em birêve bibin. Na tiştekî gelek giring e û ya ku di vegerê ji cenabê Serok Mesûd re wextê ku Ber pêdayek helwesta kurdî û konferansê 26 ê Nîsanê piştgirtinayê kir û bi kar hat û. Belê gelek caran Gay Feysal serin çebû hind aliyan, hind çapemeniyan ser rûlê Başûrê Kurdistanê li hember Rojavayê Kurdistanê. Mezlûm Evdî bawekî eşkere got, got 15 sal e Herêma Kurdistanê alîkariya me dike. Bi taybetî behsê rûlê bi bandor yê Serok Barzanî kir. Û civîna we digel Serok Barzanî jî hebû şûnda civîneke taybet bû. Kewata ev mesece pêwîst e raya giştî çawa bixwîne gelo? Rûlê Herêma Kurdistanê bi taybetî yê Serokî. Em wek ê got siyasetê û kar de jî berê jî kevn jî berî şoreşa Sûrî û piştî şoreşa Sûrî jî. Ê got wextê got em piştgêra em çavê xwe digerên her wextî cenabê Serok Mesûd bû em vêna na yanî em pê ser bilind in û îro jî û cara got me dîtiye gelek carî me dîtiye ji wextê şoreşê ve û piştî wê ne her wextî piştgêr e û îro jî yanî gelek manewiyatê me bilind in ku cenabê Serok Mesûd piştgirtina Kurdê Sûrî dike ew Sûriya ku gelek netew gelek ol ji miletê Sûrî timamî re tiştekî gelek hêja ye û giring e û em dibînin wê berdewam e û tekeziyê ser wê berdewamiyê dike. Ev hatina şandê Rojavayê Kurdistanê bi vî awayê bilind û bû MEPS. Heta di çarçovê medyayî jî de bêguman baş hatiye şopandin. Karvedanên heta welatên derdor jî hebûne. Belê. Ev ê wê rewşê berev çi araste be gelo? Yanî ew tiştê ku yanî min got yanî hebûna me wek di aliyê sereke di konferansê 26 Nîsanê ya ku cenabê Serok Mesûd piştgirtinayê kir û kak Mesrûr jî yanî bi haziriya wî îro em bi hevdû re derbas bûn. Nameke ji wa siyasetmedar ê kesê navdewletî û îqlîmî timamî re yanî piştgirtina serokatiyê, Serok Mesûd, Serok Mesrûr, Serok Nêçîrvan timamî ji Kurdê Sûrî re, ji Hêzên Sûriya Demokratî re jî ku îro ew levkirina dihê Adarê cîbicî bibê di hundir wê Sûriya de. Ew levkirina ku Kurda levkirî xurttir bibê. Ew namek bû ji dewletê der û dora re lê ne dijî kesekî ye. Her wextî jî bi qasî aramî hebê mesela Kurdî Çareser nebê aramî çênabê. Piştgirtineke ji aramiyê re, piştgirtineke ji demokratiyeta di hundirê Sûriyeyê re. Kewata Kak Feysal, MEPS, ekem behsê MEPS keyin. MEPS tu zanî di çarçoveyê rûya û stratejî dunyabînî û destpêşxeriya Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku hatiye damezrandin şeşem sal e berdewam dike di çarçoveyê MEPS de kesatiyên herî bi bandor ser astê herêmî û nêvdewletî tên gotaran pêşkêş dikin. Taybetî MEPS'a îsal ji ber ku tewqîta wê ya cuda bû rewşa wê cuda ye. MEPS bo doza Kurdan, pirsa Kurdan zêdetir bandorî kirin li ser vê çi qîmeta wê heye, çi tesîra wê heye? Hege derfetê bide yanî spasiyek taybet û bi germîtî ji cenabê Serok Mesrûr re. Yanî ya ku karîbû Kurdistanê di vî wextî tewqîteke wilo eva ku der û dora timam tê kilandin ji taliya sala çûyî ve yanî levketin û dinya û Karîbû Kurdistanê bixê bingehek ewa ku bira navê wê korbendê ya aştî û asayiştiyê ye, cenabê wî karîbû wê korbendê bixê bingehek ji rehetiyê û aramiyê re. Yanî spasiyek germ ez wek kesekî Kurd wek kesekî serkirdek encûmenê ez spasiya wî dikim û bi navê encûmenê jî ku karîbû wî karî yanî îro em timam pê serbilind in. Ez nabê na yanî ne dibin muntedeyatê ew ê ku karê aborî li derve dirabin lê karekî ewa ku li ber kesê siyasî timamî qediya kurdî li Sûriya, qediya kurdî li Kurdistana Iraqê, her wiha piştgirtina çareseriya siyasî li Bakur li cemîê deverê tekezî ser aramiyê, ser aştiyê kir, ser ku divê miletê mintîqê timam bi hevdû re bin, ser hat timam ez dibêjim qonaxek ne hindik bû ev korbend li dar ket û ew ji cenabê wî re divegerê ev tiştê karî ku bû. Çarçovî de em şên bên jî gelo Hewlêr, taybetî baregehê Barzanî êdî navenda nîqaşkirina pirsa Kurdan û yeklayekirina vê dozê ye? Ez dibêjim yanî îro bêguman e. Kesekî ku bêjê cenabê Serok Mesûd îro ne lêvegerek Kurdî tevayî ye, ez dibêjim kesek wêna şaş nabê. Îro jî heger proje aştiyê li Bakur, Kurdistana Bakur yan jî Kurdê Sûrî îro tiştê ku yanî karê wayî gotibê yan jî li vê dirê yan jî heta Rojhilat bi awayek çareserkirinekê îro cenabê Serok Mesûd lêvegerek Kurdî û em timam pê serbilind in. Kewata karvedanê Şamê li hember ewî tabloyî ewî dîmenê ku li Mêbs hatike dîtin. Belê. Û peyva Mezlûm Ebdî çi bûye? Ez dibêjim yanî xelkê Şamê berê jî ê ku berê di opozisyonê de û îro jî desthilat in, zanin ku her wextî li vê dirê partî û Serok Mesûd rolek leyîzandin di wî wextî de jî ku şer bi rêkê bê sekinandin ku xelkê Sûrî Timam bi mavê xwe şehb bin. Rolek ne hindik leyzan ne bi arîkariya miletê Sûrî îro Kurdê me jî û xêrî Kurdê me jî bi melyona ê ku hatin vê dirê koçber bûn. Her wextî rê û barê xwe cenabê Serok Mesûd digotin ferqê nexin nabêna Xiristiyan û Misilman û Kurd û Ereb wana de di arîkariyê got şiyandin û ev dergeh vekir tevlî mexatirê wê ewna. Îro jî nama ku ji xelkê Sûrî re cenabê Kak Mesrûr di gotina xwe de got. Ê me em ti nerînê xwe ferd nakin ser xelkê Sûrî lê em wa dibînin ku xelkê Sûrî bi mavê xwe şehab bin ji ber ku gelek derîba û ew danîne. Her wextî dibêjin berê we li Şamê bê û ê me jî wextê ku berê me her wextî ji serê salê ve û heta niha mih nîne ku şandê me ne li Şamê û em tevlî bûne û em li benda destpêşxerîkê ne ku bi rastî rêvebiriya Şamê ya berêz Ehmed Şereh Bira ji bo ku diyalogê bi şanda Kurdî re bike ne ser meseleyê Kurda timamî ser seranserî Sûriya. Tu zanî Kayik Feysel, di hemû şert taybetî şert û mercên dijwar de guhertinên dramatîkî li Sûriyê. Serinca Serok Barzanî hebû heta beyanama bi raya giştî jî belav kirine. Di şert û mercên niha de ku hevdîtina we digel cenabê wî hebûye, rastpardên cenabê wan bo karkirina we li Sûriyê çi bûye? Yanî ême ez bêjim ew ne tenê yanî wext bêjê wextê ku em dîtine di ragihandinê û derveyî ragihandinê dibêjê diyalogê tiştê we çareser bibin. Yanî tekeziyê li ser peywendiya di nabêna me û pêkhatê dîtirê de Ereb, Siryan, Aşûrî her wextî dibêjê Pêwistiya we heye ku hûn û xelkê Sûrî timam pevre bin û bi mavê xwe danîna destûrekî. Ez wilo dibînim îro Serok Mesûd Herêmê Kurdistanê timamî piştgirtina Sûriyek dîmoqratî ne navendî dikin ku her kes tê de bi mavê xwe şa bibe û ew ji wan re divegerê ku îro ne bi alîkî rê ne bi aliyê Sûrî timamî re ne. Kewata kem behsê ENKSê bikin bi cudayî. Rolê ENKSê li Şamê. Taybetî jî di qonaxa piştî Esed de çi bûye? Aya hebûnekê we berdewam li wir heye, peywendiyên we çi ne? Ê me berî ku Esed jî birewxî û piştî wê jî. Em dibînin wextê em dibêjin Sûriya em dibê yanî em şirîkê Sûriya bin. Em wek Kurd wextê em dibêjin şirîkê Sûriya bin em nedibêjin em ê destê xwe deynin ser Sûriya. Wek ku tê xwestin îro Sûriyek peve bê em jî dibêjin Sûriyek em timam şirîk bin. Heger Sûriyek pevek bibê em ne şirîk bin qismekî jê li ser erdê baş qet kin. Ji ber wilo jî ê me em şirîk bûn di rewxandina rejîma Esed de. Û îro jî em dibêjin divê em şirîk bin di Sûriya nû de, avakirina dewleta nû. Wextê rejîm hat rewxandin, me karîbû wek Encûmena Niştîmanî Kurdî ji heyva ewil û heta îro jî ila em li Şamê û têkiliya bikin, ofîsa me di meha yekê li Şamê me vekir. Şandek me di mang yek, di do û heta kongreyê ew ê ku çêbûn ê diyalogê, Serkirdê encûmenê nike yanî ne tevlî nebûn lê ê gol ser encûmen negona em tevlî bûn û me rengê xwe di wa kongra de di adarê de di nîsanê de mih nîne ila û niha jî ofîsa me bi kar tê û kara dike û têkiliya dike. Kewata rewşa Sûrî niha di qonaxeke veguhêz de ye. Her welatê di qonaxê veguhêz de be ku di encamê şerekê xwênawî hatibe dirûstkirin. Yanî serdemeke hesasê hestkar e. Mijan hilbijartinan hebû, destûrî nî hebû, çawatke beşdarîkirina pêkhatan hebû, rewşa Suweyde hebû, ya Paravê hebû. Kewata rewşa niha ya Sûriyê, desthilata niha ya Şamê gelo hîn niyetekê cidî dibînin ku tebîrê lem û xwestekên xelkê Sûrî bike, rewşê çareser bike? Wellahî li gor tiştê ku çêbûye ev 11 mang yanî bû nêzîkî salekê. Ez dibêjim ev rêvebirî piştî ku ev vekirin û ev cezayê ku li ser hatine hilanin timam jî bi şirût hê biryara do do pênc çar dimeşê. Hê her sê meha raporek tê qedman ji UN re. Wextê ev ceza têne hilandin ev ceza pê ve girêdayî ye ku xelkê Sûrî divê bi mafê xwe şah bibin timam. Heta biryara 27 99. Em dibêjin yanî bira heger ev biryar bi cih bibin divê em wek miletê Sûrî bibine xwediyê biryarekê dendrûyê Sûriya de gova mesela em cîbicî bikin Sûriya xwedî siyadet bê û cihgirtî bê di cihê navdewletî. Heger nêht nebin berê Sûriya dine cihkî rêke xirab em dibînin divê wa Taqîkirina 11 mehan gelek bûye. Di çarçoveyê vê taqîkirinê de ku heta Ehmed Şer e. Çi kûçika spî jî digel Trump jî civiya bû. Tu çawa dibînî? Serketî bûye? Yanî di vê mehê de heger ev kesê navdewletî koçka spî û cihê dîtirê timamî rê dane Ehmed Şereh, Ehmed Şereh bi qasî wê jî ew biryarê navdewletî tê xwendin timam girêdayî bû bi şoreşa Sûrî ve îro jî bibê bingehek ku musalehek Seranserî Sûriya çê bibê, pêkhatê wê li pêşiyayê miletê Kurd jî bi mafê xwe şer bibê. Eger Kurdî muwafiq bûye Ehmed Şerh li gor pêvanên nêvdewletî, li gor xwesta gelên Sûrî bû îdare kirin. Ebeden yanî Ehmed Şerh nehat pêşwazîkirin li Koçka Spî heta ku biryara 27 99 derneket. Piştî derket û ew bû, biryara 27 99 dibêje do do pênc çar divê bi cih bibê, divê xelkê Sûriya xwediyê mafê xwe bê. Bi qasî wê Li Koçka Spî jî û tiştê daxuyaniya ku derket û daxuyaniya ku Wizareta Derve ya Sûriyeyê jî derxist, ev mesele timam dibêjin em ê pê bikin. Belê. Birêz Feysal Yûsif, Berdevkê Encûmena Nîştîmanî ya Kurd li Sûriyeyê ne kesê li stûdyê mêvanê bû. Gelê spas kayê. Spas ji we re. Gelek xêr. Spas. 24.